Niha jî rojnamevan nivîskarê Kurd Mamosta Înayet Dîko mêvanê min e. Mamosta dem baş, spas ji bo beşdarbûna te. Beriya ku em behsa hûrguliyên ku di civînê de bûne tu ji me re bikî. Em dixwazin tu ji me re bibîjî ka Desteya Niştimanî ya Sûriyê kî ne û çawa hûn hatin vexwendin, di civînê de çi hate rûdan? Belê kekê Şêxo êvar baş, êvara temaşevanan baş. Dengê me heye tune çawa ye deng? Belê mamoste deng deng baş e. Gelekî spas. Kekê Şêxo spas dikim li ser vê dawetê û li ser vê rûnahiya ku we daye ser vê boyera dawî. Di van rojên dawî de bi rastî ev vê boyerê li ser medya û yanî sosyal medya bêtir alavin germ dane. Mixabin ji ber ku boyereke ne di cihê xwe de bû, ne di warê ku me dixwest de bû, ev boyer jî wisa pê hate yanî pêk anîn. Berî vê bi demekê, bi heftiyekê du heftiyan me dawe ji aliyê vê rêxistinê a ku bi navê Hey'el Weteniyê Demokratiyê Sûriyê, na bê Demokratî, Hey'el Weteniyê Sûriyê Me dawe wergirt ji wan di rêya e-mailê xwe re daweyeke fermî yanî taybet ji bo kesayetiyên hazir bibin. Em ez çûm li wê derê gelek hejmareke Kurda yanî başî hatibû li wê derê. Ev hey'a ev desteya weke tê xuyakirin weke wan di prensîbê xwe de nivîsandine ku ji hiqûqnasa ye, ji qudata ye, ji rewşenbîra ye, ji mihendisîna ye. Ji kesê siyasetmedar in, ji kesê çalakvanê Sûriyê ne, kesê akademisyen in. Wisa xwe didin nîşandan. Di roja yekşema bihurî de em çûn li wê derê bi awayekî rêk û pêk em derbazî hola civînê bûn. Di wir de di wir de programa xwe ya siyasî xwendin. Em jî wek guhdarvan, wek temaşevan me guhdarî heme programê wan ê siyasî û rêxistinî Kir ji bo em bikaribin li dawiyê hêvanekî gotinan nerênan. Bêguman mamosta Enayet ev deste ev desteya niştimanî ya Sûriyê ser bi opozisyona Sûriyeyê ve ye. Yanî xwe wekû opozisyon dibîne. Welleh evaya evaya gava însan hinekî derbazî edebiyatê wê bibe evana li gorî şert û mercên yan jî li gorî siyaseta dinyayê tê Meşandin û meyandin di Rojhilata Navîn de evana xuyayê dixwazin xwe bedîl bijmêrin ji îtîlafê re bûye yan ji kê re bûye ji ber ku evana destekvaniyê weke gumanê me hene li ser van weke destekiyê ji ji gelek etrafan digirin yanî evana dixwazin xwe bedîl bibînin ji etrafên siyasî ên heyî re bêtir jî îtîlafê. Xuyayê pencerên vekirine bi aliyê îxwanan de, bi aliyê rejîma Sûriyê de. Lê ev ya ne kêşeya me ye, kêşeya me ku gotina li ser gotina Kurdî ew ya xîlafa me li ser wê yekê bû. Ji ber ku gava em gengeşê ser gotin û ser programê wan ê siyasî bike ez texmîn dikim wê gelek wext bibe ji me. Belê. Baş e gotina te di gotina te pêşkêş kiriye, te çi tê de got? Çima nakokî, girjî, xîlaf çêbû? Eger hinekî tu behsa vê gotina ku te pêşkêş kiriye. Tu sax bî. Kekê jî xwe bi xwe yanî li gorî programên wan pêşkêş kirî, li gorî nerîn û edebiyat û prensîbên siyasî ê ji me re pêşkêş kirine û me guhdar kiriye, me gelek xelek nivîsandin ku her însanek dikare nerînê xwe bêje piştî Wan xelas kir. Dûra min a kesê pêncemîn bû, ez derbas bûm. Min got saeta we gişa xwest lê berî min jî bi rastî mamoste Cankurd jî gelek hûrgulî yan gotinên li ser kar û barê muaredê û siyaset û rewşa me ya Kurda Sûriyê ew jî axivî. Lê dema min yanî gotinên xwe çawa bêjim belkî min bi awayekî eşkere û vekirî Got, Ne li gorî hesab û prensîb û gotin û daxwazên etrafên siyasî hazir bûnibû. Ji ber berî min jî berî min jî mirovekî ji Til Rifetê telîfon kir, derbasî nava programê bû kekê Şêxo. Awayê Til Rifet navê xwe Elî Elîto ye. Yanî binir kekê Şêxo. Ez dixwazim guhdarvan, temaşevan baş baş zanibin. Dema em dibêjin ji Til Rifetê nakokiyên di navbera îdara zatî û muaredê û Sûriyê û rejîm û deverên hene, çima gel û ev însan tenê ji Til Rifetê têye hilbijartin û derbazî nava vê yekê dibe? Yanî ev jî hinekî balkişî bala min jî kişand. Ev camêr ji Til Rifetê diaxive weke çawa ku sewre, gengeşî, bihişt, Şînkayî, derbazî, xunavî, rehetî, delalî, aştiyî. Aramî di herêmên ku îro muarade li ser kontrolê dike, hukimdariyê dike, wisa daye xuyakirin. Min got ez ê bersiva vê camêrî bidim. Ez çûm min got birako, dosto, gavek tu ji wir derê diaxivî tu dibêjî ku li herêma ku îro em hukimdar li wê derê nav lê dibe el-menatiq el-muharrere yan jî muharrer nav lê dibe îro binpêkirina mafê mirova, binpêkirina heqê kurda, texyîrê demografî, tiştê dibê darê me tên şewitandin, zimanê kurdî, binpêkirina mafê kurdî, Hişmendiya kurdî, hebûna kurdî, taybetmendiya kurdî ev aye giş ew hatî binpêkirin. Tu çawa dikarî ji min re navlî bikî şoreş? Bi nirîna min ya şexsî ez dibînim şoreş ket, şoreş li ser dîwar û pencere û dergehên Efrînê hate şikandin. Karvadan karvadan çi bûn mamosta Înayat? Kesên ku ev qerebalixî û girjî û nakokî çêkirine bi ser kîjan aliyê bûn? Karvadana wan çi bû? Dema dema min got dema min got demekê şoreş li ser dîwar û dergehên Efrînê şikest, rabû Ixwana li bazê da û qerebalixek mezin çêkir û çênabû û ne ji heqê te li ser şoreşê biaxivê û tu kî û çima tiştê wisa hate gotin. Demekê ez ez hêrs nebûm qet lê ez dixwazim nirînê xwe belgeha belgeh di destê min de hene. Erqam di destê me de, hejmar di destê me de hene, min xwest reqem bi reqem li ser kar û barê wan ez biaxivim. Got çê nabe tu li ser sewrê biaxivî. Ma keko ma ma sewre ya diya te ye, bavê te ye, ya malbata te ye. Got çê nabe tu bêje sewre şikestî. Min got li ser sînorê Efrînê, dergeha Efrînê şoreşa Sûriyê îro têk çûye. Şoreşa Sûriyê li ser vê bû lê ewaya tenê ne bes bû kekê Şêxo. Gava min got şikest tenê îxwan yanî cenahê îxwana di jivîne de di rûniştinê de dema axivîne xuyaye ew ne yanî ji wan re kela dilê wan nerijand lê Hisên Hemadê qadiyê navdar qadiyê Helebê ew kesê hizbîdar kesê partîzan ê Be'sî ê ku mureşeh bû yan jî desteya herî bilind a hizba Be'sê di Helebê de dida meşandin. Qadî Qudat e, qadiyê herî mezin di Helebê de, emr û fermandariya Helebê giş bi destê wî de bû. Ewaya wî civîn bi rê ve dibir, ew derbazî nava vê nakokiyê di navbera min û Îxwana de bû, dengê xwe li gel dengê Îxwana da û li hemberî min her du sekinîn ji min re got bisekin çênabe tu biaxivî ji vir û pê ve. Min got divê ez li ser van nakokiyan, van kêmkasiyan ez biaxivim, van binpêkirina ku çênabe tu biaxivî. Yanî ew bû sedem mamosta Înayet, ew bû sedem kesên ku niha di nûçeya me de navên wan jî hatine ku tu jî yek ji wan bû, hûn ji vê civînê vekişiyan. Erê deka bise dema dema Hisên Hemadê Qadî ê ku celsê rûniştinê bi rê ve dibe ji min re got çênabe tu berdewam bike û tê derkeve. Dema ez min xelas kir û min min ez bi der dikevim rabû ereban hemiyan yanî yanî kesê li wê derê çi Be'sî bû çi kesê aliyê Qadî bû çi kesê bi rêva dibi çi kesê Ixwan çi kesê hatine ji Efrînê binir kekê Şêxo bera milet zanibe du kes hatine şandin du şande du kesê di şandekê de ji Efrînê hatine derbazî nava civînê bûne evana temsîla Efrînê bi navê Efrînê wê biaxivin. Çawa evaya dadî li ser milk û mewalê min wê wê ji bo Efrînê biaxivê. Evaya kî ye? Min got ez ji we re semih nakim. Ji min re got çênabe tê derkeve. Dema min ji we re got len temirro yanî bi erebî min got ez we derbaz nakim. Ne tarîx we derbaz dike, ne ez we derbaz dikim, ne em her kesê we derbaz bike. Got çênabe derkev rabû evaya helwesteke mêrane, helwesteke qehreman ji wan dost û hevalên me yê Kurd di civînê de em her yek jî nirînê me yê siyasî, tenzîmî. Ez bêjim kesên Ereb jî mamosta Înayet, kesên Ereb jî helwestên helwestên erênî dan û ew jî vekişiyan. Ez ê bême ser vê xelekê jî. Kurdên me hemî rabûn, demekê bi rastî dibêjim helwestek mêrane bû, min dît Kurd dikarin li hember muaredê bi îxtîlafatê xwe, bi cawaziyê xwe yê siyasî û hizbî û tenzîmî dikarin li hember vê muareda han rikberiya hanî dixwaze mafê me bike, çi çep û îslam û komonîst û partî û partîzanên me Kurda dikarin helwesteke mêrane li hember van kesan bidin. Qehreman çavê wan hemiya yek bi yek zimaş dikim, te jî anî ziman lê lê helwesta herî mêrane ji jineke ereb hat. Bi rastî kekê Şêxo helwesteke mêrane însanî serbilindî ji xanim Semîhe Nadir ciwaneke jineke elewî ye. Dema ez em bi derketin kurd tilîka xwe rakir ber ve wan çû. Bi ber ve ew meclîsê ve çû a ku Hisên Hemadî bi rê ve dibe. Tilîka xwe rakir got binir. Got evaya ne însaniyet e, ev ne demokratiyet e, ev çê nabe hûn di kiryarên wisa di derheqên însanên ne wek we difikirê de hûn bikin. Hisên Hemadê gotineke xwe meşhûr kir. Ev gotin ez ê bi sedan li ser binêvsînim. Ji min re got ente le tuşbîhûne. Evaya. Ew meşrûeke la yeşbih meşrû'ana. Got, Proja te ne wek ya me ye, nerînên te ne wek ê me ne, tu ne wek me ye, axaftinên te ne wek ê me ne, çênabe tu li vir. Mane xwe ev ne muarade ye, ev ecendê xelkê dimeşînin, ev ecendê dewlet û duwel îqlîmiyê dimeşînin, ev îxwan el îslam siyasî li ber van e û hintegronda wan, backgrounda wan Be'sî li paş in e, ev xelîtekî Be'sî bû û îşarek, amaceke dijî mezin hebû, ew kesên ji Efrînê hatibûn û ew ê îxwan rabû got ez 20,000 dolar ez terxanî we dikim. Ev însan dixwazin qerara vî mu'temerî bikirin, li dawî mu'temer feşîlî Kurd jî bi ser ketin, Kurd bi der ketin û beyana netemsîlkirinê. Li aliyê din ji bilî Semîhe Nadir Gekê Şêxo dixwazim Semîhe Nadir ew jî xanimek di rêxistina Amarcî de ye a ku Lijneyên Demokratiya Sûriyeyê ye, rêxistineke ji bo mafê mirovan, ji bo dîrok, ji bo van tiştan kar dike. Wan jî beyanek bi derxist, wan jî di beyana xwe de hat xuyakirin û tê de nivîsandine ku vekêşa me li ser prensîbên nedemokratîk û nerêzgirtin ji mîvanan re û nikarîbûn nirînê xwe bidin em bi derketin. Li aliyê din gelek kesên hazir bûne navên wan ji ber ku hindik bû hejmar giya 10-15 însan tenê gelek kes hazir nebûbû di civînên wan de wek mamoste Ehmed Qedûr û wek Doktor Ebdulqadir wan jî beyanek xwe îro anî der di înternete derxistê ku em ti carî di vê heyê de ne hazir bûn navê me nivîsandine. Dêmekê van beyana xwe ya dawî de jî divê bêne şermezekirin, derew bûn, ev mu'temerekî wisa hatibû tenê ji bo karekî bike li hember muarada şerîf, li hember Kurd û Erebên şerîf, li hember însanên ku bikaribe van gazî bikin kar û barê xwe dikin. Fermo. Gelek spas mamoste Înayet Dîko. Bêguman kesên helwêstên wan erênî bûn jî divê mirov behsa wan jî bike em bêjin edale wel hurriye wel demokratiye li cemî Sûriyîn her wiha licana demokratiya Sûriye û kesên dî jî helwêstên erênî di wê yekê de dan. Gelek spas ji bo mamoste Înayet Dîko nivîskar û rojnamevanê Kurd.